Jinek penaber jî ji Rojavayê Kurdistanê ku ev çend sal in li Hewlêrê dimînê bi awayek balkêş û cuda alîkariya feqîr û hejaran dike. Kurdistan 24 derbasî nav mala wê jina penaber dibe û çîroka alîkariya wê jinê ji bo feqîr û hejaran şirove dike em bi hev re bibînin. Ev çar sal in û bi tev karînin kêm alîkariya feqîr û hejaran dike. Mîdya ew jina penaber a ji Rojavayê Kurdistanê û li Hewlêrê dimîne, bi awayekî cuda û balkêş dest bi bîrokeyeke alîkariyan kiriye. Destpêkê ji malbatên nehewcedar û kesên xêrxwaz cil û pêwîstiyên zivistanê werdigire û li ser feqîr û hejaran dabeş dike. Wextê ku ez dibihîsim hinik tên ew zivistan hatî ser wa û tiştik tin ney xwe pê germ bikin dilê min diêşe. Û gelek car jî min ji meaşê xwe û radibê xwe min diçût kirî û min ji war dibir. Ev ew destpêka wê bû. Wextê ku ez ana cihê me ez li dişixulim yanî cihê şixulê min tearif bûm wek ana ez ê te nas bikim xeyrî te xeyrî xwe nas bikim. Tu feqîr hene ji war dibêjim heger win tişkî naxwazin li xwe kin Hûn ê bavêjin bidin min yanî. Dibê feqîr dor te hene dibê feqîr dor min zehf in. Min tanî malê, sicade bûn, betanî ne, cilê havînê ne. Ez ê meselen bipirsim ev mal kî keçikê wê hina hene? Meselen wek xwişka min jî vê de biraderek me ew jî yanî gelek kar kirî. Wê ew ji min re bêje wele malek li hezarok heye çar keçikê wê hene. Ez ê bê temenê wana çendî temen ev ji war e. Di nav mala xwe de dişû paqij dike da ku ew kelûpel ango cil bi paqijî derbasî destê hejaran bibin. Ferz dikim ez tînim dişom, tu wek got tu zanî yanî ana çaxê koronayê ez paş dişom û wek dê ziwa dikim û ez hemû tetbîq dikim dixwim kîsa dî yanî û bela dikim. Ne bes wek got ana bûyî korona pêş ez diçûm kampê. Min seyare ecar dikir û ez diçûm kampê min tewzî dikir. Bes ana koronayê ez nikarim. Ê nav Hewlêrê dijî hene û ji kampê jî tê. Ana wa wê jinik bê. Ana jinik û zarokê wê napêrin. Wê ji kampa Darşukranê bê. Wê bê cem min ji bo ku çantak min jêr hazir kirî. Cilê zarokan ê bêbiyê guneh çêdibin yanî zarokê guneh çêdibin. Ê emrê wan a mehik û du meh in û sê meh in heseb. Çend mirov karibe li gor karînên xwe ji bo feqîr û hejaran alîkar be, werqas jî dilê kesên hewcedar xweş dike. Ev jina ji Qamişlo, tevî ku bi xwe jî penaber e, lê kariye dilê gelek malbatên hejar û feqîr jî xweş bike. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Hewlêr. Temaşevanên hêja dilovaniya Kurd, Kurdistanê her ji alî civata Kurd ve dihate naskirin niha cîhan jî bûye şahidê dilovaniya Kurd lê dilovaniya Kurd di nav civata Kurd de mîdya bi xwe jî nimûneyeke jêr e. Spas ku hûn bîner û guhdarî.